بنزیکبوونا بیرانینا کۆمکوژیە عامودێ ئارک بەردەوامە بە vegوهستنا هۆرگولیên vê کۆمکوژiyê. Komkujiya gol serdestê çekdarên PYD rûda û di encam de 6 welatiyên sivîl bêsedem hatin kuştin li bajarê Amûdê bi tenê ji ber ku ew daxwazkarê azadiyê bûn. Di wê rojê de PYD tola xwe ji bajarê Amûdê vekir. Tola 3 salan ji şoreşê. Tola ku Amûdê serê xwe ji zilm û zorê re da nexist. Tola ku Amûdê bindestî û zilma PYD qebûl nekir. Tola ku Amûdê daxwazkarê azadiyê bûn. Eger em derbasî hûrguliyên vê şeva reş bibin, bi taybet eger em derbasî babeta pekrawanan bibin, bêguman pekrawanek heye ku hatiye piştguhkirin ji ber ku temen mezin bû, lê çîroka wî ya ku gelek xelk nizanin jî dihêle ku dilê mirov bêhtir li ser wê şevê bisote. Şehîd Şêx Mûs Hesen ku ji dayîkbûyê Amûdê sala 1953 e kurê teka nebûyê bavê xwe xêzandar bû û neh zarokên wî jî hebûn. Ew jî bû qurbanî diber PYD û kiryarên çekdarên wê yên hovan e. Şêx Mûs xodan çayxaneyekê bû li bajarê Amûdê. Di roja komkujiyê de wek her roj Şêx Mûs li ser karê xwe bû li çayxana xwe. Lê guleyeke bêserober hêla ku ew roj dawîtirîn roj di jiyana wî de be. Şêx Mûs ku di jiyana xwe de hemiyê de ji bilî hizra mal û zarokên xwe nekiriye. Ku di jiyana xwe hemiyê de têkelî partî yan tevgereke siyasî nebûye. Ku heta roja komkujiyê jî tev li wê xwepêşandana li dijî PYD nebû bû. Bi tenê ser karê xwe bû. Lê diyar e ku havîtiya PYD hêla ku sivîlên bêsûc û tomet jî werin armanc kirin. Şêx Mûs mînak biçûk e ji sedan kesên bêsûc ku dibin qurbanî di ber siyasetên PYD li dijî gelê Kurd. Ma gelo PYD wê çi bêje her neh kurên Şêx Mûs. Ji ber çê we ew şehîd kir? Ma gelo çek di çayxaneya wî de hebûn? Ma gelo kuştina wî wê çi sûdê li we vegerîne? Eger hûn bikarin bihêlin dunya hemî xwîna van şehîdan ji bîr bikin, lê heger hûn dinyayê jî xirab bikin, bawer nakim hûn bikarin bihêlin korekî wî babê xwe ji bîr bike. Niha û piştî derbasbûna 5 salan li ser vê komkujiyê, mixabin hîn kujerên xelkên Amûdê azadin. Ne bi tenê azadin, lê berdewamin di zilm û zora xwe de. Belkî wan ew roj û ew komkujî ji bîr kirin, lê bêguman û hezar bêguman xelkên Amûdê yek bi yek şehîdên xwe tu caran ji bîr nakin.